gelek ji kere hez dikim haywanekî feqîre mazlûme bêdenge cilûbergê we çima wihane her hemî hûn hemî xwişk in werin birincê akê werin birincê akê Res temaşanên şaş wera ji kê derê ji bajarê qedîmdîrok yê Başûrê Kurdistanê Akrê demsal bihare ev bajarek ku dişibe Mêrdînê gelek taybetmendiyê wî hene ez ê îro ji çanda wî ji folklora wî ji jiyana rojane her rengekî vê bajarê ji bo we veguhêzim de fermo Akriya dîrokî li piş bine. Ez benî li Akrê li ser banê xaniyekî me ez gel dîroknas Diyar Kazım ez dixwazim vî bajarê piçek ji nêzvanaz bikim mamoste dema ku ez awhalê dinêrim sürüştek ji sürüşta cinnetê ye mervûsa dibêjin ewse Awlî vî dixwazim mamoste sosyolojiyekî çawa li vir heye pêkhateyên vir tu dikarî piçek behsa virkî xelkê vê der kê ne çawa bi hev re dijînê û netewê wan dînên wan piçek ji me re behs kir ber ku tu ji virî bêtir nas dikî helbet ev bajêre nimûne bajêrvaniya Kurdistanê ye ji ber ku pêkvejiyana têda hebî û hem çendîn ayîn û ayînza û netewên cuda têda hebîne Yanî bu nimûne cihî û Kristyan û Musilman bi hev re jiyane Kristyan Aşûrî û Kildaniyê hebîne Musilman her take mezheb Sunî bîne û Kurd bîne zêdetir bi hev re şiyayîne vî bajarî ciwan ava bikin û سیمایەکێ مەدەنی بدەنە vî bajarî nîşandan belê helbet ev bajêre pêk hatiye çend dewrûberên wê dewrûberên wê hozên wê ne ewan hoza jî alûgoriya bazirganî bi hev re hebû ew hozê dewrûberê tu yê Sûrçiya û Zêbariya û Herkiya û goran jî pişkek bîne vê wê tenanet devera barzan jî vêrê rêkarên wayên bazirganî dahat nekirin êdî eger bê sehkê pênaseyekê bo bikey pênasa medeniyeta Kurdistanê li Akrê berceste dibîte. Remzekî Akrê jî temaşevanên êjan navnîşanekî Akrê jî kerê Akrê ne van kere çi dikin dikar û bar da di barhilgiriyê da bikartînin weke kê derê weke Mêrdînê weke İtalyayê li tevahiya dinyayê ew ciyê ku seyre dernakevnê erebe nikarin biçinê barhilgirî bi kera hespa hêstira iştêkirin ez jî li Akrê digerim rastî kekê dilşat hatim kerekî wî heye eva kere hêstir e ha hêstir yanî ji kerê mezimtir e çok kerî keçe kerê qîza kerê Eva çikê kerê ev ker bixwe baş e kek dilşat hûn kere çi dikin Hodiyam era şoravoniye pêşûlkeyên zibrîtînîn poşmoyê alemê tovejîn deyne orefê beta komponiye beta meamelê çopa bajêr davêjin weke li Akrê çend hev ker hene yê bi vê rengî kar dikin çar de werin û çar nefer çar ker û çar nefer maaşê kerî heye weke Mêrdînê Mêrdînê maaşê kere hene mer teqewît dibin bi ker teqewît dibin dibin xane nişîn maaşê kerî ji heye maaşê kerî heye çi qaseyê kerê 350 350 kerê ker çi dike wî perê Walo wî porê deyne bi kirtan deyne bi hefsor deyne bi nol eva erê eva ha nol deyne bi eva bû maaşê te jî heye maaşê te çi qase 350 maaşê te kerê wek hevin belê li gel min jî kereke li tevahiya dinyayê dibêjin 5 milyon ker hene yanî li hinek gelek dever hene mesela bajarekî wek Etiyopyayê 7 milyon ker hene ku reqema kera li Etiyopyayê ji tirimbêla zêdetir in belê nexweşxaneyekî wanê taybet heye li Etiyopyayê 22 sal bê berdel diçin
sigorta wan heye ker xwe tedavî dikin gelekî balkêşin li Mêrdînê jî tabii hejmarekî zêde ker hene û ji bo berdewam paqîjiya bermahiyên bajêr li Akrê jî bi vî rengî vî karê dikin. Baş e. Li vir jî kerek gelek vede û şêrîn heye. Ez gelek ji kere hez dikim. Heywanekî feqîr e, mazlûm e, bêdeng e, guneh e. Ker di nezera me de masumiyetê temsil dike. Baş e. Te ana ku nabçî kek dilşet? بله دهوت شو مخلو Tu nabçî? بله Ez jî gel tebim. بوره Em biçin. Bale. Ew ê çopa bajêr top bike. Navê viya nizam çi. Navek wî heye. اویش کره Ez zanim kere. Navekî wî ma ez insanım navê me Abdülselam. او بجنه بوزا یه سپید بجنه بوزا Aha boza. بله Boza. Gellek şekeri. Fermo ez beni. Dur. Dur eşek. Eşek kere kereş. Değil mi? Var kerti abi. Oş. Binam eget. Kek dilşat. بله Tu biçe. Ez eşkaral viral gel. Kera xwe piçekî rawest. بله Tu biçe oğur beşlere. Ser serim rahatı oğur Serçova, be. serçova. Kıymeta wî bizan be. Kerê bişoyê. Xwarinê bidê. هم Birçîne شوین hele. هم شامپوی چوین هاوینو Bo xwedê. حیوا پنج و شش و هفت و حتی حیوانه هم دقیقه چوین حتی حیوانه Boş. Ser serim. شامپوی توی تای صابینه تای Oo, şampanya ya taybet. بله یا Şampanya mutuna ker bir şampanya koydu şimdi. بله Kıymet de dedin kere koy. Fermo ez beni. Ser عزیزی cevap. سرچو İyice. Munduzanın mesele ki dici heye. Van demin davi hem li Türkiye hem jil başur nırxê sotemeniye gelekî zêde biye. Yani bar li ser xelkê zêde biye, barê keracî zêde biye. Ew kesê ku derfetê wan tinin, imkanê wan tinin, seyara xwe derxin pê kar bikin, helbet yê zorê bidin çi hez bi qantir û kera. Yani heyfa va kera nefse kera delal. Rewşa we çawa benzin zêde biye, mazot zêde biye, te çi bêjî barê we jî zêde bûne. He? Ker kere, ha jine ha mere. Yek taybetiye ki her navdar ye bir bajarı birinci. Gellek cüre birinci aklihene anha ez aşeki birinci temaşamanın dışa libra bazareki birinci şeye. Yani siçim dikan hene berdevat çar demsal an libra birinci bir bisiklete pakışkırın. Değeranlı gelmin keke sadık merhaba kek sadık. Serseri hemen bak Ya hadi. burada var. En Serçe var. sadık bu birinci oy maşallah maşallah maşallah. Çavay kek sadık başı. Memnun spas dakam. Xeyr be serçava. Sabi çen cüre birinci şene yakı. 5-6 jure birinci Tu karî navê Yel wan hema bêje. xuştirê şeşme Eri piştêngî bûndara sadriya piştêngî kesnedîtiya kesnediti. kesnedîtî Navê birinci kesnedîtiye. Pinç mongot menî tav kesnedîtî Bu kesin ne dikti de çavan Valla düzenli navê heye. yekiriya kesnedîtî Heye o birinci aldır. Haya bir şey ya Evet Birinci ke kesin ne dikti. Kesin ne dikti ben o çavan. وهي مصري Aha. هل قرأت تجوند المصري باشا. بس نبي كريا مصري تحالف هاي Beş. عرفنا معنا Ye bebeğin. يبين صدرية من قطع تدوان صدرية Ahiri temaşavanı neca. Şeş hat şeş be bir an nerece. Halde. Şeş hat cüre birinci akre heye. Çiye hususiyeta bir birinci çiye. Hoş. برنجة كي قمخوشة شيرينة وهر وقت كي تلينو صار بتبقى مثلا تبو نيبرو لينو شيء مغرب قريب كيفا رجوع بوستم قريب كيفا خويفا هر هكي بيجي توصل لينو Allah Allah. او نيه كو نخوش Bu ببيتو dişinin kederi ya birinci bol kederi dişe. بو سليماني زوربا بدر هما عرضة تشيل بله. بو هبليرة تشيل بو دوكي تشيل بو عندك محافظات العراقيش Dişe derbay بو خارجيش تشيل gelek dişe. قالك تشيل Kazanca ve başe. Kazanca ve başe. باش الحمد لله Kilo avi çende. ششمة بسيو ربع كويا صدري بسيو ربع كويا تحول بدو كم ربع كويا كسندي بدو زورايا مصري بدو زورايا أبنا سعدته Yani dinardı beşe. Ev aşağı berdevam da xebit de. مستمر هر چور دم ساله برنج كردية هاي ومستمر شولتكاتو براوستون
Esatım restoran teki cadı beş para derek gibi. Noşicam becera. Başım herkes nam sıkar. Valla elce zaroka karın kaçtıra. Ferm azim çünce zaroka. Eke ku destur bidin. Azim gelvan runini. Libra ez beni. Se tişten navdar ye xwarine ye brahane. Yek birinci akre, dü qali akre val ber zaroka dixwin. Se jî sumak. Sumak şmo xwarina te xwarin. Salane temaşavan neja 25,000 donum art li tevaya başûrê Kurdistanê dixin birin. Şandiniya birinç tê kirin. Texmînî ji bo akre salane 12,000 ton birinç tê hilberandin. Yani ji serî pêncî em bêjin birinci başûr li akre tê hilberandin. Ku akre 12,000 ton be serî pêncî başûr 12,000 ton em bêjin salane 24-25,000 ton birinç tê hilberandin. 6-7 curayê wî hene milwir nîşanê weda îja ez hatim li tehma wî birincê xweş ez ê lê binêrim siparîşê xwe daye heke ku bê em ê bixwin niha elbenda siparîşê xwe. Li kolanên Akre rastî komekî kiç hatim. Li vira nabêjin keçik divên kiç. Kiçik kêderê dişibin Almanan, beşek ji wan dişibin Rûsan, beşek ji wan Fransîyan, beşek jî İngilîzyan. Hello. Hoş kêderê heyran. Rast e tu dişibî Rûsan, tu İngilîzyan, tu Fransîzyan. Varê tu Kurdî çabû bidîye raşî belê. Merhaba ji were. Bera vir de were. Hûn çi dikin li vir? Hoş kêderê hatine? Duhokî. Bo çûn hatine? Safra. Sefre yani çi? Yani gerû geçti. Başa hûn xwendekarin çi şol dikin, çi kar dikin? Talebet kolejine. Televey kolejine temaşavan êce. Başa. Akrê xweş e? Gerek. Çi taybetiyek akrê heye? Yê duhokî. Hûn ji çîkî akrê hez dikin zêdetir? Newroz akrê. Her Newroz akrê? Yani her ji Newrozê hez dikin? Başa. Li Amerê navê giştî yani piraniyan Kurdan zarokan keçan Kurdî ne lê ez ê ji wan bipirsim ez gelek merak dikim navê wan her çer keçe çi ne? Navê te zehmet nebê? Dêjin. Lûrîn. Lûrîn jî ne lûrîn gelekî xweş e? Lane. Lane. Lane çi yani manawî? Hêlîna şêra. Babo. Vallahi tu zorî. Yê te helan. Navê gelek xweş e. Lale. Lane. Lane ew çi berçavkin? Dikarim berçavkê te bigirim? Lanenê berçavkekî wisa daye berçavê xwe hehinde. Maşallah. Nergizê nergizamın dengimin çıkas ne xweş e. Akrep çika xwe navdar e hûn zanin? Nergizê nergizamın. Yek nergiz, du qalî, sê birinç, çar berfeşîr yani dondurma akrê, pênc hêjîr. Akrê ji xwe giş navdar e û çend tiştê ku hatin bîra min ji bo we got. Temaşevanên êca ji meha yekî heta meha çara berdewam li vir nergiz tê hilbirandin. Hela bêhnekî gelekî xweş hêt li wî xwarê bêhna nergisa dide pozê meriv. Şwe ji ber artnîgariya xwe ji ber çil û çiyayê xwe temaşevanên hêja li vir nergiz gelek hene nergizê xwezayê lê di salên dawî da jî îdî tê hilberandin. Herî kêm salane li Akrê 2 milyon nergiz tê hilberandin ku ji bo xelkê Akrê dihata wî $125,000 ev ji reqemekî pir baş e dayîn dayîna Xwedê ye. Ne tenê al bira li hundir jî heye meriv ji bêhîna naxwaze ji vî tezgahê biqete. Bêbeyar bêhna nergizê, bêhna gulekê, eva jî gulekê. Oh ya Rabbî anha heke ku ez ne seferî bama ez ne li derva bama min ê viya bihilda bibira malê çêkira û bixwara gelek jî hez dikim. Nergiz tê wateya rêzgirtinê evîndarî û eşqê ji ber wî ku hûn ji kesekî zêde hez dikin hûn dikarin baqekî nergiz teslîmî wî bikin. Ez jî ji we hez dikim fermo ev nergizê min ji bo we. Temaşevanên êja li Akrê di şikeftekî da me
دیگر خواهد ناف آکری دا راستی چروکه کی گلک بالکش هاتم جلو برگم دیاره کو چروکش بو کو ازی جبو و وگو هزمشی گلک بالکشه اف جلو برگا اف زرخی هانی دکیجان سردمی دا مایه هکه کو از بیجم هونی بیجن براجی yani vakit diyar med filman da dedit o dokümanteran da Portugen diroki da me avha tasviri vancılı bergat dedit le yekem carem milxaki diye de şikefte ki da me ev şikefta Şeyh Pir Cip cerate gotin alime ki akrebuye evcülü berge haneci ji serdema Salahaddin Eyyubi da ji bo wî weke diyarî maye ev şikefta haneci mala Şeyh Pir Cip buye ku virda sekiniye virda maya anha weke kavel mixabin hatiye terikandin em derbasî hindir bin yek ji neviye Şeyh Pir Cip li vire ez ê bi wî re muqabeleyekî bikim biaxivim ew ê bêhtir çîroka vî zixî hanê boyê me veguheze fermo ez benî belê temaşevanên hêja hûn dibînin cilekî gelekî giran e jî di serdema em bêjin Salahaddin Eyyubi da di şerê xaçparêz bi xaçparêzan ra van cilê halê li xwe dikirin kê leşkerên bisilmanan gelek giran e serê me anha pêdêşê çend deqe em daye serê xwe gelek giran e îja hem perçê wî jî têk çûne piçek siviktir jî bûye li gel me Şeyh Pir Cip heye ku ew wî navê kalkê xwe li xwe kiriye ew bêhtir vî çêrokê ji me re bizanbe merheba ez benî مرحبا چه خیر çend salet tu parêzî eva çend salet tu viya dibînî چند ساله وقتی بو پیر گوره ما شیخ پیجبی belê مویا بو پیر من گوره من شیخ ابو بو من شیخ پیجبی ايش نبي ما شيخ پیجب يلولي ما بله. اما ده صلاه پورجین دست بو دستیا بله netbuk ve teslimi radesti müzakhaneye ki bikira lur bahata peşandan herkesi bidita ku Salahaddin Kurdi ev ciluberget serdemawiye leşkeri yeserbazine net bu بله نه ما پی بوشه لولی ما بن بله. لولی ما پچل پراستی بنا پتریش عالم تیتا لولی ما سر دولمت کرد گلک عرضوتین ایران روتین ترکو روتین همو بوجه روتین دعوه ویچت کن کنه برخود بینن چیتا که قدیمه مویا با Salahaddin Kurdi temaşavanın eja as şaş nebim salak 2 sal ve şaşiti çebe hayset 30 sal beriyan har rahmet giriyor. Bu yani en bahsat çerokeki ku çe 1000 sal bermaye ki 1000 sal beriyan nihaye an halı ser çerokeki gelek balkeş muhas ez nişani ve bilim ku hem navi hem dengevi o hem ji yek ji kellu peleki şerriye serdemavi geçtiği an hal ahirete parasını. Akre şuneki geçtiyariye ji keçu xorten civanten ve ne padikşinil viral gelvi. Zanın gebin, lisebin, zankobin, kolejbin her demek uyedi derbişin ten vira ahengi xwal dar dixinha komeki ciwanên Kurd li virin renk bi renk cilo bergewan hem xortê wek zava hem keçê wek bûk merheba ji were hûn başin belê ev kêne ez gelek merak dikim karî bêjî hûn kêne hûn çi dikin vira هم قطابيت كل جنة aha kêjan beşî hûn derçûn كردية Kurdî ev xwendekarek hûn hemîl vir dibînin ji beşa Kurdî derçûne yanî peşeroja Kurda da yê bibin mamoste yê bibin doktor yê bibin pispor cilo bergê we çima wihane her hemî hûn hemî xuşkin ناخر أورد مايكا زنكوية Aha. هندي Er. E bu çi her yek rengek mane Kurd ji sor hez dikin divê reşî hebe rengê din jî hebe آخر بهار رنگی فرتقالی جوانه neyse bi rastî jî gelek wihatiye hûn pîroz bin serkeftî bin înşallah ev jî nêrgizê Akrêne temaşevanê nêja yek ji taybetmendiya vî bajarê nêrgizin yanî demek ku bihar tê belekî dikevin çiya û zozana deşt û zozan xweş dibin xulexul dikevin geliya av diherikin ev nêrgizê hanê bêhîn xweş li vî bajarê û çê dibin ve xanimek jî daha destxwe çi bêjim gelek kêfa me hatiye ji ber ku ji beşa Kurdî derçûne yê li dunyayê belav bibin yê bibin pêşeroşa ziman serkeftî bin înşallah.